Ev çend roj in Rêveberiya Deriyê Pêşabûrê ragihandiye ku wê Deriyê Pêşabûr û Sêmalka bê girtin. Yanî li pêşiya seredanan, nexweşiyan, bazirganiyê û navdewletî jî ev derî êdî tê girtin. Îro dawî roj e ku welatiyên xwedî pasaportan yan jî îqameyên Ewropî ne ji deriyê sînorî yê Pêşabûrê vegerin yan jî ji welatiyên Rojava ku hatibûne Herêma Kurdistanê wekû seredan êdî vegerin Rojavayê Kurdistanê. Rasterast hevkarê me Nasir Elî, berpirsê Ofîsa Rûdawê li Duhokê li gel me be. Niha li Zaxo ye. Nasir dema te xweş be zanyariyên nû hene di derbarê girtina vî derî de û hinek gotegot jî hene ku dibêjin girtina derî dirêj nake. Tu dikarî ji min behsa rewşê bike niha li wê derê? Belê, weke yanî zanyariyê destmekeftî şilayê dergehê pêşiyabîrê yê ku aliyê Herêma Kurdistanê ye, Başûrê Kurdistanê ye. Ew yanî hîç mebestek nebûye ji girtina wî ku dergehekî li ser Rojavayê Kurdistanê bihête girtin. Tenê weke karvedanek bûye beramber ew kiryara ku şilayê der rêveberiya bijîn aliyê dî yê ku Sêmalka ser bi Rojavayê Kurdistanê ve hatiye kirin rê nedaye wan mêvanên ku biryar bû bên sera yanî rêwrismên monumenta Barzan da pişikdar bibin weke karvedanek çêbûye çunke ew dergeh dema vekirina wî heta nuke yanî take hîviyek bûye bi xelkê Rojavayê Kurdistanê de nêzî 65 heta 70 sedê ew kelûpelên pêtiviyên ku bo xelkê Rojavayê Kurdistanê Taybetî jî îdareya ku kurdî ye li wêrê ya Rêveberiya Rojavayê Kurdistanê ye. Eva henê hemî bi rêka vî dergehî derbas bûn. Sercem ew pêtiviyên kelûpelên tenduristî ne bi rêka vî dergehî derbas bûn. Her du alî ji ê ku du tometbar dikin. Lê ya ku îdareya pêş ya borê ye ser bi Herêma Kurdistanê dibêjin Yanî çendîn carên dî ev bêjîn bûyere dubare kirîne ve. Sala derbasbûyî jî de hêrişî polîsên vî dergehî kiribûn, nêzî heft kesa birîndar kiribûn. Wî demî jî de nêzî çi roja hatibû girtin. Ev care heta nûke diyar nîne. Yanî roja wê nehatiye destnîşankirin kengî dihête vekirin. Lê dîsa jî weke zanyarî me her dihête vekirin. Çunke hem Serok Barzanî hem jî Herêma Kurdistanê hîç carekê nebûyne rêgir beramber ew xelkê ku Rojavayê Kurdistanê ye ku kelûpelên pêtivî ji xwarinê ji kelûpelên tenduristî bigihene we. Lê zanyariyeka dî heye ku sibahî û dîsa bu roja pêşembî va her du roja dergeh dê vekirî bîtin bo kîş kesî hem ew kesên ku asê mayîn Rojavayê Kurdistanê de Ewên ku îqamên ku Ewropa û welatên dî yê dinyayê de heyî gelek seredan kiribûn. Dîsa ew kesên ku îqama Herêma Kurdistanê heyî çûyne Rojavayê Kurdistanê de dê rêk bi wan hête dan ku vegerine Herêma Kurdistanê roja pêşembî, sibayî û roja şembî jî. Weke din ew kesên ku li Rojavayê Kurdistanê hatîne li vêrê asê mayîn heman yanî wext ku roja pêşembî ye, sibahî diger roja şembî ye dê dergeh vekirî bit bo va kesa bi tenê ew kesên ku Asê mayîn li Herêma Kurdistanê jî ku xelkê Rojavayê Kurdistanê ne bo karên fer hatibûn, bo meremên taybet hatibûn, ew jî şên vegerin. Ema weke din derge sed bi sedê girtiye û hêşta biryarek nîne bo vekirina wê tête çaverêkirin ku heta ku yanî îdareya Rojavayê Kurdistanê dan pêdanên wê helayê neketin ev derge dê girtî mînîtin. Gelek spas hevkarê me Nasir Elî tu ji Zaxoyê li gel me bû. Spas te dikim.